Lawazkirina hêzê ye, divê jin ji hêla bîrdozî ve çalak be. Ya duyem, divê jin rêxistina xwe bi xwe ava bike, bigehe asta xwebirêxistkirinê. Ger jin di van her du mijaran de gav bavêje, wê bikare di qada azadiyê de jî gavên girîng bavêje. Li gorî min ger azadiya jinê pêk neyê, ne gengaz e ku civak şoreşê pêk bîne û azad bibe. Azadbûna jinê ango li hember çanda heyî azadbûna wê dikare bi rexneyên kevneşûk û yên heyî ve pêk were. Lê ev jî pir zehmet e. Ez jî dizanim ev pir zehmet e. Têkiliyên heyî bi giranî li ser raveya destdirêjî û bi taybet bi destdirêjiya li ser bedena jinê ve hatiye sazkirin. Rewşa Rêbertiya me ye. Ji ber ku felsefeya Rêbertiya me bûye çavkaniya zanebûn û ramanên di hebûna cîhanê de û felsefeya û ramanên Rêber Apo bûye zemîna çareseriya aloziya Rojavayê Rojhilata Navîn. Ji ber vê em bi tena serê xwe metirsiyeke herî mezin e ji hemû dewletan re, ji ber fikrê Rêbertî yê ku doza demokrasî û wekheviyê dike bûye astekek Astengeke pêşiya desthilatdariya dewletên hegemonîk û dizanin ku çiqasî fikrê Rêbertî belav bibe ewqasî bandora wan namîne. Ji ber wê jî bi esîrkirina Rêber Apo fikrên ku wê bikaribin pîvan û lîstikên xwe yên li dijî Rêberê Gelê Kurd û Kurdistanê biserxînin. Weke em dizanin ev bêhtirî salekê derbas bûye me heta niha tu agahî li ser seroketî negirtine û em dizanin rewşa wî em nizanin rewşa wî ya tenduristî çawa ye. Her dem diçe dewleta faşîst ya Tirk tecrîdê girantir dike. Ev jî rêbazeke yê pê xeyal dikin ku wê hêviyê me qut bikin û têkoşîna me lawaz bikin. Lê bê hempa tê weşandin. Tevahî jinên ciwan, keçên bedew we teva rêzdarî bi hurmet silav dikin, hijêkirinê xwe pêşkêş dikin. Di pêşengtiya jinên ciwan de ev pêngava Dem dema azadiyê, dem dema azadiya Rêber Apo ye. û bi şiara Werin Cenga Azadî ku destpêka wê di heştê Adarê û Newroza 50 sala Meşa Azadiya Rêber Apo de dest pê kir û hîna jî bê navber berdewam dike. كنا بنتمنى يكون في تجمع أكثر من هيك للمرأة الشابة ضمن حركة ضمن اتحاد المرأة، يعني العدد اللي موجود حاليا يا ترى هل هو كافي؟ يعني نحن كحركة نسائية لازم نطور هالعمل هذا. Û bi taybet li ser jinên ciwan. Meselen we dît vê demê dawiyê meselen jina Emînî li li Rojhilat şehîd xistin. Ew jî jinek ciwan bû, temenê wê 22 salî bû. Meselen vê demê dawiyê êrişekî herî dijwar li ser jinên ciwan tên kirin. Meselen em jî em jî meselen wek jinên ciwan li taxê Helebê. Meselen em çiqa ketine vê giraniyê û em çiqa ketine vê ferqê. Rêxistinkirin û pêkanîna perwerdeyên bîrdozî bi awayekî girtî û vekirî. Ji bo jinên ciwan di her warî de pêşxistina xebatên zanekirinê. Li ser esasa têkoşîna li Çiyayê Kurdistanê tê meşandin, xwegihandina hemû jinên ciwan û bi vê armancî re bi vê armancî re rêxistinkirinê esas girtin. Pêşxistina zanebûna parastina cew Pêşxistina zanebûn parastina cewherî, vekirina perwerdeyên karanînên çekan. Perwerde bikin. Ji bo belavkirina fikra modernîteya demokratîk. Li ser esasê şerê gelê şoreşgerî. Di xeta parastina rewa de. Di serî de. Ji Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. Ji xeta azadiya jin re. Ji gelê me yê welatparêz re. Bi giştî hevalên hazir û nehazir re. Soz dim, soz dim, soz dim.